Bû demê heyamekê ye behs li herifîna bendava Mûsil tê kirin. Lê kargeriya vê bendavê jî berdewam tekeziyê li ser hindê diket ku hîç metirsiyek li ser vê bendavê nîne. Endaziyarekê ku kar kirî di çêkirina bendava Mûsil da jî nebûna metirsiyê li ser vê bendavê piştrast diket. والذي لم يثبت لحد الآن العلم الحديث. Ta niha nehatiye piştrastkirin ku xeletiyeke andaziyarî yan jî xeletiyeke dîzaynî di bendava Mosil de hebîn û dirêjî û giraniya bendava Mosil çi metirsiyek li ser nîne. Giraniya wê kartêkirina li ser binyatê wê naket. عشرة أمتار بما يؤمن تحمل توزيع ثقل السد على الأسس. Yanî gayeteka dî li pişt nemana sedî nebît, sed dê tehemulê ket û dê xwe girît we teban zerera wê ew li car dê bo Kurda bît, bo çûnên min, piştî hingê dê bo hemî Iraqê bîtin. Çunku hemî dewlet neşên seda çêken, çêkirina seda dehan milyar pare lê diçin we maweyekî dirêjî pê çît. Endamekî Lijna Kiştûkal û Bendavan di Perlemanê Kurdistanê de jî berovajiya kargeriya bendava Mûsil bû çûn hene û metirsiyeka mezin li ser herifîna bendava Mûsil dibînît. حەقیقەت درکمان بەوە کردیە کە مەترسیی گەورە لەسەر ڕوخاندنی بەنداوی موسڵ هەیە، چونکە لە ساڵی 1981 ئەم بەنداوە دروست کرد لەسەر خاکی نەگونجاو دروست کراوە، هەرچەندە لەو کاتە زۆر لە دەولەتەکان هوشداریان دا حکومەتی عێراق کە ئەم شوێنە گونجاو نییە بۆ دروستکردن، بەلام پێداگیری حکومەتی ئەو کاتە کە پێداگیری کرد بۆ دروستکردنی ئەم بەنداوە لەو شوێنە نەگونجاوە. Ji bo nîjenkirina bendava Mûsil 450 milyon dolar hatine terxankirin ji bûdceya Iraqê bo kompanyeka Îtalî. Kargeriya bendava Mûsil jî metirsiya li ser vê bendavê bi metirsiyeka siyasî didene zanîn. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.